Ji Berçav FM, dem baş şopînerên hêja. Şaxa Navenda Dexlê li bajarê Hesekê ragihand ku êdî wan dest bi pejirandina xwestekên cotkarên ku dixwazin rêkeftinan bi dezgehê re çêkin kir ji bo berhemkirina ceh û genim ji sala çandiniyê ya bê re. Ji bo pêşxistina torên telefonê li bajarê Hesekê dest bi karên çêkirin û duristkirina xizmetguzariyên telefonê hate kirin. 32 kes hatin kuştin û hin jî birîndar bûn di êrîşeke xwekuj de li bajarê Suweydayê li başûrê Sûriyê. Hişyariyên navnetewî hene li ser rûbirûbûneke metirsîdar li navbera Îsraîlê û Sûriyê piştî xistina Îsraîlê firokeyeke cengî Sûrî. Desthilatdarên Tirk dest bi avakirina dîwarên ji hev cudakirinê li deverên Idlibê li bakurê Sûriyê dike û tirsên xelkê Sûriyê jî ji wê yekê heye ku Tirkiye armanca cudakirina parêzgehê dike. Komeleya Kurdên Sûrî yên serbixwe ragihandin ku wan dest bi çalakiyên siyasî û rewşenbîrî li bajarê Efrînê kir. Nêzîkî 1200 welatiyên Sûrî ji gundê El Kefreyê û Fûa gihîştine Seyda Zeyneb li Şamê. Lavrov bi rawêjkara Almanî Merkel re dicive û fayla Sûrî gotûbêj dike piştî hevdîtina xwe bi Netanyahu re. Desteya Danûstandina Opozisyona Sûrî diyar dike ku du nûnerên Kurdan di nava lîsteya Opozisyona Sûrî ya Komîteya Destûrê de hene. Kompaniya Rûsî Rosneft wê îsal li Herêma Kurdistanê kar bike. Hevpeymaniya Navnetewî nîşan dide ku DAIŞ li Sûriyê tenê di navbera 30 kîlometran de maye. Bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, spas û bimînin bi xweşî.